Li ser vê mijarê zêdetir ji hêjayê Sedîq Şirnexî, endamê Ofîsa Cêbecêkarê Yekêtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya ji bajarê Bochum yê Elmanyayê dipirsim. Hûn bi xêr hatin berêz bo Kurdistan 24. Şeş rêxistin daxwaza sizadana ciwanên şoreşger dikin ji ber van kiryarên henê li dijî ofîsên ENKS û partiyên diyên ser wan li Rojavayê Kurdistanê. Hîn bû çî destê tohmetê dirêjî wan dikin? Hîç belge di destê we de hene ku wan ev kare kiribîtin? Belê dema baş bê û ev belgeha ew bi xwe jî her roj ev belgeha sûret in û belge ne û televîzyonan de derdixin û her roj em hemû jî wê dibînin yanî her yekê jî dema wê heye. Yanî roj ji destpêka roja yekê Adarê de hatin êrîşî Kobaniyê kirin û we dît jî di sûreta de çawa sûretên ala ala Kurdistan derxistin û sûretê Serok Mesûdî derxistin û Barzanî derxistin û şewitandin û di 25 heyva sisiya de jî wiha kirin dîsa êrîş kirin li Amûdê di wekî dî şeşê heyva sisiya de jî me Me ofîsa encûmenê jî wiha kirin. Nehê heyva sisiya 24 a tê îsal hemû dîsa jî êrîşî Bûra me Demokratê Kurdistanê Kurdistanê Sûrî kirin û deha de kirin di eynî wê wê çikê de ya mekteba Girkêlegê kirin. Her yekî ji wan taban ev 11 di rapora we de hatiye ev 11 êrîş û 11 kiryarên xerabê hatin kirin hemû jî belgekirî ne di dema wê de û tarîxa wê de sûretê wê de. Belê. Kesek inkar nake lê tenê yê inkar dikin dîsa jî PYD ye û rêber rêveberiya xweser e ew dixwa dibêjin wela hay me jê tune çavê xwe jê digirin. Wiha lê hatiye ev kiryarê dikin yanî ciwanên şoreşgêr xuya ye weke çawa ew çi li kudrê ala rengîn dibînin sûretê Barzanî dibînin êrîş dikin weke ew gayên got gon beyreqa sor ji we re dihejînin ew êrîş dikin û siroyê xwe weke ga û lûl Baş e, wa hatiye boçî? hema tenê Hêjayê ala Sadiq. Kurdistan Boçî ciwanên şoreşger dihên ofîsên partiyên ENKS û ENKS dişewitînin? Eger çi ne eger wiha ye? Ez dibêjim tiştek e ji egerek jî jê ji Amerîka bi xwe dest pê dike. Ma got ew kesê ku dosya Îranê di destê wî de û hez dike û dixwaze destê Îranê li her derî de hebe ma got yek û dûvre Îran bi xwe jî weke îro em hemû dizanin li her welatekî du dê rêxistin hene, du sulta hene, du iqtîdar hene. Iqtîdara Îranê di welatê Rojhilata Navîn de weke Sûrî, Iraq, Îran, ez ji te re bijim Yemenê, Libnanê du iqtîdar hene. Yek jî di nava yekî de ye. Îran li hemû dera de hazir e. Hazir e bi awakî ji awa. Yani Baş. tevli got têkiliya wa wek PYD jî em zanin li Qendîlê hene demokratî bi Îranê re hene, bi hikûmeta Îranê re hene. Lê bes dîsa têr nabin divin destê xwe xelkê xwe zilamê xwe bêxin tê de. Yani bêhtir eva ha diyar bû wextê ku yekî serperiştekî PYD berî demekî ne li vir bû karê va navê wa ciwanên şoreşgêr sist bû bû piştî ew hat ji Qendîlê dîsa ev karên ha dest pê kirin Baş e, dîsa hêja ev karên Sedî. ha germ kirin yanî. Hîn dibêjin di beyannameyê xwe de hîn daxwaz dikin ev grûpên henê bihêne sizadan yan jî encamder bihêne sizadan. Hîn daxwaz ji kê dikin vana siza biden? Û çi cûre sizayek? Belê em daxwaz em daxwaz dikin di demekî borî de te dît me bi şeklek fermî ji wa xwest yanî ême em di encûmenê de em daxwaz dikin ji encûmenê em daxwaz dikin ji partiyên Kurda em daxwaz dikin ji ji te bin li komîteyên hiqûqî em daxwaz dikin ino têkilî hebe na yanî ev Problemên nav partiya de û nav PYD de ev problemê ha bisekinin. Em vê programa Serok Mesûd bêhtir anî rojevê û em bikaribin têkiliyê bi hev re bikin. Encûmen, partiyên encûmenê û PYD bikaribin lêvegerekî li hevdû bikin. Ev danûstandinê hatîn sekinandin ya Dihokê û Erbîlê. Ev danûstandinê ha dîsa vejîn bibin û dîsa dest pê bikin bimeşin. Ev bi şekil ev xetên resmî de em tê dikin di riya partiya de, di riya rêxistinên hiqûqî de, di riya weke gotî ela mîdya de em va tiştê ha dixwazin. Lê diyar e qewetek mezin heye naxwazê ev têkilî çêbe, naxwazê ev levhatina ha çêbe. Yanî hemberî wê ev levhatina ha jî nelevhatin bi rastî jî bi destê Îranê ye û Îran jî ev destê Heşdi Şe'bî ye îro di nav ciwanên şoreşger. Ev kesê tên va komal xwe dikun kes nizane kî ye diyar e kelo hinek Îranî ne, hinek Tirk in, hinek Ereb in, hinek destê heta belkî Tirka jî tê de hebe. Yanî ev tiştê heyî nehênî çêdibin di wextê xwe bi taybet wextê em ji wa dixwazin dibêjin wela ev ê ha ne bin destê me de ne û ne bi destê me de. Lê baş e çawa ne bin destê we de ne wextê xelkê digirin û diveşêrin û winda dikin û maqeye û hepsê wa. Baş e hêja ye Sedîq. Welatekî hepsê wa hebe hûn hûn ne agehdar bin. Hêja ye Sedîq. Li navçeyên Rêveberiya Xweser hûn dibêjin alîgirên partiyên PDKS'ê ji aliyê ciwanên şoreşger ve dihêne girtin û ravandin bi tohmeta ku ev e alîgirên PDKS'ê ne û partiyên ser ve ne. Û li navçeyên dagîrkiriyên Rojavayê Kurdistanê xelk dihêne girtin bi tohmeta ku digel Rêveberiya Xweser peywendî hene. Aya heta kengî ev e? Baweriya min de ev heya kengî heta biryara heta bikaribin hedekî ji va ê navê wa ciwanên şoreşger de bi rastî ew ciwanên xerabker in yanî ne şoreşger in heta hedekî ji wan re deynin. Yanî ew dibêjin em ne ê me ne yê me em dibêjin tiştek stratejiyek heye cem Rêveberiya Xweser û cem PYD û cem pkk stratejiyek heye û nikarin têkiliyê bikin, nikarin em bêjin pêkvejiyanekî bikin ew û em bêjin rengên dî ji partî û ji encûmenê û ji kesên dî nikarin bikin her û her xwedîtine û divê ew tenê bikin. Bi delîl yanî ev ciwanên şoreşger em di vê meselê de yê bêhtir bikarbin îro mureşeh in. Mureşeh in yan jî hêvî ne ku bi hev re bikin dîsa kurd in, partiyê kurdan e, encûmen in. Lê naçin ev ciwanên şoreşger me nedîtiye li Reqayê tiştek kirine yan jî Dêrezorê tiştek kirine yan jî di çarçewa Mesedê de û Qesedê de di wê çarçewa ya cografî de tiştek dî nekirine. Tenê hemberî Kurda dikin. Tevlû ku di wê di Kurdin yanî di Aşûrî hene em bêjin Baş e, hêja ye Sedîq. Hemberî wan tiştekî nakin yanî. Boçî rêxistinên sivîl bi heman rengî beyannameyekê dernakin, daxwaz ji her du aliyên Kurdî bikin dest bi diyaloga xwe bikin û vê alozî û van şer û nakokiyan dimahîk bînin. Ez binî bi we vaha carekî de di wextê şewitandina di yekî adarê de di yekî adarê di wextê hat şewitandin û li Kobaniyê wana bêhtirî bîsî rêxistinana bi hev re derxistin bi navên bi navê ev şermezar kirin û êrîş kirin jî û niha jî te mesen ev şeş rêxistin in û xeyrî wê jî her û her te eger tu lê vegerê ev rêxistinên sivîl bi rastî karek wana taybet heye di vî warî de. Gelek cara 23 heta ên Ereb jî bi wana re piştgeriyê dikin û êrîşî va tişta dikin. Çimkî em em û Ereba û mukewînatê dî di welatê me de em digihin hev di va di vê tiştê ku êrîşên nedurist û êrîşên neînsanî û êrîşên nedemokratî wextê li ser partiya û li ser bîrowa çêdibe û li ser li ser ramana çêdibe em hemû jî yek in di sekinandina pêşiya van êrîşê heyîn tund û tund evê ha. Ji ber vê yekê hene yanî bi rastiyê vê carê belkî cara herî kêm e ku bi navê pênc şeş rêxistinên sivîl hene. Lê carên dîtir 20 in, sih in, 40 in hemû tên digin hev dû dibigin. Lê bes diyar e ev deng nake kesî jî û ev dengê ha jî Ti tiştekî wana girê nadê, em bêjin di tiştek hiqûqî wa girê nadê, ne meselen rêxistinek heye wa bigirê, ne kesin wa hene mirov wa re biaxivê, heta niha kesekî tune bi navê şoreşgerê va şoreşgê va va kesên ha van em navê wa bikin ev tunderew ha kesek tinîne îro bi navê wa biştexile bêje ez ez bi navê ciwanê şoreşgêr diştexilim û ka hûn min re muxatebe bikin. Kesek tinîne ji ber vê yekê Hemû deng û tişt û gotinê hey çêdibin, diyar e diyar e ew dibihîsin, dibînin jî lê her û her weke xwe dikin û xizmeta ecendekî dikin. Ew ecende ya kê ye û çi ye em hemû jî zanin xizmeta ecenda nelevkirinê ye û xizmeta ecenda nepêkvejiyanê ye û xizmeta Ecende nakin ecenda îro roj Amerîka, Ewropa, dinya dixwazê em Kurd hemû lev bikin. Di wextê di Rohilata Navîn de îro tê guhertin û di wê guhertinê divê em jî xwedî cih bin. Em nikarin cihê xwe bigirin heger em hemû jî mukewînatê reîsî û hemû em bêjin. Raman û nerînên îro roj Xerbî Rohilatî Furat em bêjin Roavayî Furat tinîne heta niha neyekin heta bikarin bi dengê xwe bigihînin kes nûnerê wan nîne. Hêjayê Sedîq Şirnexî endamê Ofîsa Cîbecêkara Yekêtiya Giştiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ji Elmanya. Spas.